saat sonra falan başlar. Biliyorsun değil mi? Biliyor, biliyor. Biliyorsun ha. Biliyor, biliyor. O iyi biliyor. Evet. Oyumuzu bırakalım. Evet, biliyor, tamam. Şöyle bir okuyor da. Yok, yok. Daha konuştuk. Şimdi bir de burada oy kullanırken bekle, çeksin. Aynen. Ahmet meşhur oldu. Evet, evet. Buyurun. Tam da noktanın. Şimdi içeri geçiyoruz. Bu sefer girdik içeri. Al bakalım şimdi. At bakalım. Hayırlı olsun. Hadi gel bakalım. Kendine iyi bak. Bak, nereye götürdün? Ya ikinci kızımız olacak. Okulun en genç okul evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Abi çekim ne zaman başlayacak? Navê min Ramazan Tugay. Walla serê spî hatim saet ji 8 ma bû sê deqe min oya xwe kullanmış kir. Û ez ana jî gönüllü müşahidim li vî okulê me. Serê spî parî gelê me keskî tune bû ama ana yavaş yavaş ber de ber zêde dibe yanî. Em dixwazin kî evî seçimê ne seçimekî yanî di evê de ye, seçimekî referandum ev ya. 22 sale edinem dibên bes e yanî bira ülke jinkî nefes bigire. Ji wî bonê jî ez înan dikim eger hîle xurde tune bese ew ê Kemal Kılıçdaroğlu ew ê kazanmış ke. Öyle Elcan Küçe var, milleti ra kice başı xwe dî Bu için millet perişan abi. Millet birçiye. Boşanma pır buye. Geçimsizlik, kira, işte bejim. Herkes giş öğrencine dokunul mal runiştine. Em jildesi andına ra teyvari peretun em lab dikhine. Sonuç valla nizanım. Em ne dizin? Ev derkebe em pır dizin. Dizi pırayı. Pır xaynti dikin. Xaynti tune be? E baş erkede. Xayntiye. İşte diyorum valla korkuyorum kusura Kîjan bi xêr bira ew bi aliyê xêrê bi. Kîja bu gorata kî xêre, kîja xêre? Vallahi ka ez açıklamış nakim. Talükedir. Hadi emanet et. Navê te? Navê me Ahmed e. Soy ismi, soy ismi Kuttan e. Tu çû ser sandoqê te raya Xuda. E. Hêviyê te ji hilbijartinê çi ne? Ya vallahi hêviya min ez min baba te şerzan be. Ez min bi vê ortalıkê baş be, rind be. Em rindî dixwazin. Yani em îşê me bi siyasetê tune. Zanî yani xeyê me em dibin ki bira te şerzan be, bira perê min jî bide, ez özürlî me, engellî me, heqê min nadin. Heqê min nadin. Ev birçî me, ev pêş şeş heb kedê min. Ev birçî me. Eger wan nadaştin sen beni sahip çıksın. Ben böyle söylüyorum. Başka bir şey diyemiyorum. Beklentimiz çok yüksek tabii ki de alacağız. Bêguman bendewariyên me yên mezin hene. Em bo kesên di girtîgehan de hatin ser sandoqan. Em ji bo wan hemûyan hêviya azadiyê dikin. Bo me hemiyan bi xêr be.